Temaşevan şopînerên Rojava TV ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Ekîba bernameya Bersifa Rast vê hefteyê berê xwe da bajarokê Girbawî. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine ka em ê bi hev re nav kolanê bajarok bigerin û em ê pirsê xwe bikin û bersifa xwe nî rast bigirin. Me re bin heta dawiya xeleka me, kerem bikin. Merhaba ser çawa yî? Hele ser çavê min, helo sele. Navê te bixêr? Navê min Ehmed Hesen Osman e, bavê Avşîn. Belê ser çava û tu çi karî vê dekê dike? Xwedê karê min dikana min heye, xidra ye, semantî ye, ev tiştî han. Te ji kengî dev karê hanê te vekiriye? Xwedê dikan ev heye zêdî 12 sala 13 sala lê xidra ev heye salek ez em vî karê dikin. Me xidra jî lê zêde kiriye. Yanî berê jî te kar dikir? Berê jî karê dikanê bû yanî dikan bû û me xidra jî lê zêde kirî û ana wek tu bê gor hacetê gund. Berê ser çava. Kat Kaşmer bêje roja we çawa derbas bi? Jiyana gunda gundê Gurbayê çawa bor derbas bi? Xwedê jiyana gund gelkî xweş e bi rastî. Yanî civakî gelkî xweş e. Giş nêzîkî hevdû dibin, ser hev dirû tên. Jiyana gunda xweştir e ji ya beleda. Erê. Ya ew tu dibêjî xweşbûna wê nû ji ber civat lê digerin. Giş wek dibêjin merivê hevdû nijîn. Giş wek malkê ne. Yanî bi êşêr bi kêrî hev tên, bi kêfê re, bi her tiştê re yanî nêzîkî hevdû dibin. Bêhtirî beled, bêhtirî civaka gunda xweştir e. Belê. Belê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Em îro bûn mêvanê we. Navê bernamecê me jî Bersifa Rast e. Pirs me re ne û xelat me re ne. Hege te bersiva yê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Me bersiva yê neda em ê yekê bidin te. Belê ser çava. Wela dîtina we bes e. Pirsê me tê bikişîne. Yanî me hazir kirine tê bikişîne. Ev in. Yekê bikişîne. Berê pirsa me dibêje girê Miştenûr li kijan aliyê bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Li girê Miştenûr li Kobanê dikeve. Bersiva te nî dawî çi ye? Kobanê. Wala maşallah ya xelkê Girbayê qey giş lo jê hatîne. Kobanê dilê Kurdistanê ye ma çawa mêrî. Wala keleha berxwedanê ye jî. Tu çi ser wê dekê zane? Ji me hebkî qala wî jî bike. Di Kobanê de DAIŞ hat şikenandin. DAIŞ ya ku ku dinya giş xistibû qelaqê de. Di wir de di Kobanê de şervanê me bi ser ketin. Dinya û alem giş pê hisiyan û di Kobanê de hêza herî mezin ya ku xelk jê ditirsiyan di wir de hat şikenandin. Kobanê ez karim bêjim dilê Kurdistanê ye. Berê berê rast ji xwe ber sifa te jî rast bû tu xelatek me re bihî. Keremik ev jî xelata te ye ka dawî di çi dixwaz bêje. Xwedê ez çi bêjim inşallah welatê me hîn xweştir bibe û inşallah jiyanek xweştir ji hemî miletê me yê Kurd re û azadî bo Serok Apo û saeta we xweş û bi xêr hatina we dikin. Saeta we jî xweş be, keyfxweş bû dîtina we. Her bijî ser. Saet xweş. Merhaba xalo çawa yî? Hele gelkî bi xêr ser çava xêr hatina we dikin. Wey sabi xalo ser çava. Xalo destpêkê kam te nas bikin? Navê min Reşo, bavê Hozan, ez ji gundê Gurbawî me. Berê ser çava tu ji gund bi xwe yî? Ez li gundê Gurbawî çêbûm. Berê xalo emrekî dirêj be emrê te çiqas, temenê te çiqas e? Emrê min nêzîka 60 saliyê temenê min. Berê xalo emrekî dirêj be. Xalo em bêj tu çi karî vê dekê dike? Karê me ji dema ku me bîr bir ez şifêr im. Şifêrê serê me. Ê derasa, ê traktora, ê rafa, ê karê hesin ez dikim yanî. Quwet bi ji te re. Xalo te got tu te ji vê dekê çêbûyî. Tu kaş me hebkî behsa Girbawiyê bike. Navê Girbawiyê ji kû dekê hatî? Navê Girbawî bi di bi di renga tê gotin. Hem ziyaretek li vir heye em jê re dibê ziyareta Şêx Cibir. Dibêjin mirov dihatin ser rehet dibûn û hem dibêjin ji kevn di kanîk jê hebû li neqeba mezel û gir li aliyê newalê bakur û baxerbî gund. Dibê ew kanî jî kesê ku nexweş bû bawî bû romatîz yanî. Dihatin bi wê avê xwe dişûştin dibêjin rehet dibû ji ber wê navê kirin gundê Gurbawî. Li gor ku rîsipiyê me gotine. Berê yani ew tu dibêjî navê ji wê dekê hatiye. Berê ser çava em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me bersifa rast e. Pirs me re ne. Hege te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ciwamêr in. Spasiya we dikin û em xêrhatina we dikin li gundê xwe gundê Gurbawî. Sax be em jî kêfxweş bûn re sax be. Pirsê me tê bikişîne. Hekî paj tê. Va tê kê bikişîne. Berê pirsa me straneke ji şer bêj tê bêj a kîjan hunermendî ye. Dibêje kul û derda ji kê re bêjim dostê. Ev a kê ye? Ev bazar tê di nabe. Ev gundîkî me yê gundiyê me yê herî bi nav û deng Faris bavê Fîras. Berê bi îhtîmal nedim te. Îhtîmalata nedim te. Navê stranê dîsa dikare bêje. Bêje kul û derda ji kê re bêjim dostê. Na şek ji tê tune a Faris bavê Fîras. Berê wela bersifa te jî rast bû. Ji xwe ew jî a Fars bavê Fîras e. Ew jî ji xwe te got ew jî ji gundê vê dekê yî. Berê ka mê xelatekê bi te? Ji te kerem ke ev jî xelata te ye. Ya bo ka tu çi ser wî zanî? Ji me hebkî behsa wî jî bike. Faris bavê Fîras ji biçûkaniya xwe di gundiyê me ye. Li gor ku em zanin belkî ji êla Xerza hatine, ji aliyê Xerza hatine. Xala nî mala Bişarê Çeto ne. Li vir mezin bûye, gundê Gurbawî. Li vir jin anîne, zarokî li vir çêbûne û keskî xwedî qedir bû, xwedî îhtîram bû. Hem zarokê wî jî bi edeb bûn, wek dibê Gelkî di raya wî de bûn. Te ji ber wiha fedî nedikir, ciwamêr bûn û gundiyê me ne niha li ewkê apê wî jî li vir maye û niha ka ew tev zarokê xwe li Başûr in, li Zaxo ne. Berê em jî kêfxweş bûn dîtina te ji xwe bersifa te jî rast bû. Wa tu jî xelatek me re bihî ka tu dawî de çi dixwaz bêje? Di dawî de ez dibêjim ez bi xêrhatina we dikim. Gundê me Gurbawî gundê şehîda. Û wek dibê çi pirsgirêkê we hebin, çi alîkarî jê hebe em karin wer bikin û em hêvî dikin ji miletê xwe, ji kesê xwe ku wek dibê em destek bin li kîja perçê Kurdistanê bi, li Kurdistanê hemî bijî. Wek ku Seydayê Cegerxwîn jî gotî dibê welatê min tu wî bûka cîhanê, hemî bax û bihişt û mêrg û kanî, şepal û şeng û şox û naz û gewrî, gelek şêrîn û rind û pir ciwanî û ez spasiya we dikim. Belê tu her hebî her bijî ji te re em kêfxweş bûn dîtina te saeta te xweş be kêfxweş bûn dîtina te saet xweş. Merheba dê çawa yî? Sere ser çavat sabi. Çawa nî? Sabi ya dê me dît ji wê dekê dihat me got sek em berê xwe bidin te jî tu ji ku dekê dihat ya dê? Xwedî ez ser va erboka hatim. Firaq ji me lazim bû. Ne tu hatî tu xidra bike. Berî ola xidra me kir û firaq miraq ji me lazim bûn me kirîn. Me ya dê ev sukanê a çî ve ya? Ev a dişemê yî ola dişem her dişem tê vê derê. Ne her dişem tê vê ke hûn jî tên radê xwe ji vir dikirin. Ola her dişem tê û ma firaq miraq alem tê nêzîk û çî arzan ji xwe dikirin ji xwe re. Berê ya dê ka em te nas bikin. Navê te bi xêr? Ca Şadî me ez. Ez ji gundê Girbawî me. Û em di vê derê. Berê ser çava. Ya dê tu wek dayikekê ka jiyana wenî gund çawa derbas dibe? Ji me hebkî behsa jiyana gund be ku hûn wek dayikekê. Ev du sal sê sal baran hat hemda îro diro baş e. Înşallah wê mûsim bê. Înşallah hêvî Xwedê û ana çileyî wextê kutilka û şam borekayê û erê wele ev tiştana yani. Erê wele ya dê ji xwe te behsa xwarinê jî kir. Dibêjî xwarina gunda ji tê nas kir. Yani ka ew çi ye hûn çê dikin hûn çi û çi hazir dikin? Te got kutilk û şam borek wan yani. Kutilkin şam borekin yani mariyayî ana wextê yani çileyî û ji xwe nîsk hîn xweştir e baran tê erê wele xweş e. Hema baran dikeve jî giş berê xwe din ew şorbê. Erê wele nîsk û ev xweş yani. Erê wele. Rovî ma rovî ne, ser û pê ne tiştê wilo xweş in. Aneka di vê barana hanî dixweş in ev tiştan. Yanê tu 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 van xwe nakişkî zani çêke? Elhemdulillah em zanin. Tê cîhatî na na. Na na elhemdulillah em zanin û çêkin erê wele. Erê destê we sax be. Yadê tu ti karî jî dike ji dervî van ev karê xwarinê wan ya na? Na karê malê wele. Ez karê malê dikim zarok hûr in ênca heya karê xwe dikim ê dibî êvar. Ev karê me ev ê me pîreka. Erê wala zarokê me hûr in em nikarin karê yanî ji derkevin derve ê me ez mecbûr im karê malê dikim. Xwedê Teala emrê we dirêj bike. Em jî televîzyona Rojava ne navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne heke te bersifa yê pirsê daye dê me xelatekê bidin te. Lê hazir e? E. Tamam. Vay ev pirsê me tê kê bikişîne. Ya dê pirsa me mamik e. Hizore yanî. Dibêje qisa spî bê derî ew çi ye? Qisa spî bê derî? Hêk e. Hêk. Hêk e û ev me. Ê bersiva te yên dawî çi ye? Hêk e. Te pê bîstibû çi kîlo yanî? Na em nebîstî bes hêk e ma ji hêkê pêv çi ye yanî? Erê wala ya dê her bijî ji te re. Ji xwe ew jî hêk e. Bersiva te rast bû tu xelatek me re bihî. Kerem bike ya dê ev jî xelata te ye. Ya dê ka tu dawî di çi dixwaz ji me re bêje? Ya we Xwedê we biwefiqînî û Xwedê Teala we bistirînî înşallah. Saeta we xweş. Erê ya dê Xwedê Teala em ê te jî dirêj bikin em xweş bûn dîtina te xatirê te. Ahlen serçava ya ahlen serçava. Baş rehet e. Sağ be rehmet dê bav te baş. Bê destpêkê navê te bixêr? Fîraz Hesen Hesen. Bê tu ji kû de kê? Gurbawî. Tu ji Gurbawiyê bi xwe yî? E. Berê ya bo ka tu ji me ka hebkî behsa Gurbawiyê bike. Çiro ya? Yanî jiyana we çawa tê derbas dibe? Jiyana gunda çawa ye? Gund û çandinî ye û Pê bi çandinî û pezî çîk ev. Belê karê te çandinî ye? Çandinî ye. Ê ka îsal çawa ye? Te dî îsal mûsim çawa ye? Ji xwe vayê do pêr jî baran ketibû. Xwedê baran piçkê xirî ana alem hîn gelekî çandiniya xwe nekirin li bende baranê bûn. Va îro di ro va ba duh baran hat baş bû. Îro pê alemê çandiniya xwe wê bikin. Ê xalo ev çend sal tu vî karî dike? Xwedê ev 30 sal. Ev 30 salê te dikaye çandiyê dike. Êwlo nerîna te di îsal çawa yî? Xwedê îsal ma Xwedê yê bes par tadel xelkê hat û bi car kir çênebû. Ji ber baranê bû ya? Baran nehat bi car kir. Ne ê seqî ne ê edî ne ncihîn. Ê seqî jî xisirîn. Û îsal îsal çawa yî? Îsal dest Xwedê yê. Heya ana hîn baran kafî nehatî. Ji îro pê bi ku baran bê baş e. Berê ser çava xalo em jî. Ji ber payîz xêr neket ta der xelkê hat hîn neçandine gelek neçandine sêr bê xelkê hîn neçandine. Berê bes dibêj bekî nû hêvî jî hebe ne yanî. Ê wela hêvî Xwedê ye. Va min xefa dihenû baran do 14 15 milîm hatin baş bû. Yanî ana bêjin rojê bê digo baran bê wê erd wan xwe xilas bike. Erê wela go gelek bê e. Em tu çi erdê xwe didatîne? Çandiya te tu çi datînî? Xwedê ez pembo datînim, ez genim datînim, ez bîra me heye. Çandiyê dikim. Berê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne heke te bersifa yê pirsê da me xelatekê bidin te. Kerem bike. Berê ser çava keremdar. Pirsê me tê bikişîne. Ev. Pirsa me dibêje bajarê herî mezin li Bakur Rojhilatê Sûrî kîjan e? Kîjan bajar? Hesekê xwe. Muhafaza Hesekê. Yanî a herî mezin kîjan e? Qamişlo. Ez îhtîmalata bidim te. Ha. Hesekê, Qamişlo, Reqa, Dêrik. Ê wela Hesekê mistirê bi xwe, muhafazeyê bi ji ber. Bes kurmanc bêhtir li Qamişlo ne. Ez ne ez nabêjim cê kurmanc lê ku de ne yanî bajarê gor herî mezin li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Hesekê Misir. Hesekê Misir. Ez ê dîsa îhtîmalata bidim te min dibê Hesekê, Qamişlo, Reqa, Dêrik. Qamişlo. Ya Qamişlo ya Hesekê. Êzan bersiva te yên dawî çi ye? Qamişlo. Nema diguhere. Na. Yani hew tu dibêjî Qamişloyî ne? Qamişlo. Wala em kêfxweş bûn dîtina te. Carek din em bên xatirê te. Merhaba ser çawa yî? Hele ser çayê me seret sabe. Sabe nayê te bixêr? Navê Mehmûd Ferhan Mehmûd e. Bê ser çava tu ji kû de kê yî? Ez ji gundê Gurbayî me. Tu ji gund bi xwe yî? Ez ji gund xwe me. Belê ser çava. Bê jî tu çi karî vê dekê dikir? Xwedî karê me gund şûrê zîraet ma zîraetê ye û dikaneke me li gund heye. Em ji xwe tê dişixulin he. Dikana we a çi ye? Dikana asiman masimanê ye. Yanî hem tu karê zîraetê jî dikî him dikana te jî xwe tu ber kar. Dikana min jî heye û seyrek min jî heye van e ser dişixulim. Ez sefre ma sefra ser dişixulim. Berê quwet bij te re. Ê ka jiyana te çawa derbas dibe? Xwedê jiyana me elhamdulillah baş jiyana gunda dizan bê çawa ye. Zîraet e û pez mez e û. Tam dixwazin ji me qala wilo xweşbûna gund bike. Xwedê gund xweşbûna îna heye. Ji beled ma beleda xweştir e. Yanî kece wê tebîeta wê na meselen gundê Gulbayî xaseten bizat gundekî mezin e. Gelkî xweş e gundê me. Hem tişt lê mutewefir e yanî. Ev gundê Girbawiyê giş meriv in yan wekî din hene? Xwedê dikaribe hema sêr bê wa meriv in teqrîben. Taban aîle eşairtê hene meselen. Gelek meselen malê mezin tê de hene yanî. Xwedê malê di gund malê hene mala Hesû Xelef di gund de hene. Mala meselen Mihelmî di gund de hene. Dilmemikî di gund de hene. Berê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Em îro bûn mêvanê we. Pirs me re û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe bikin ke te bersiva vê pirsê da em ê xelatekê bikin. Ser çavê me re ser. Sax be. Çavê te hezar sal. Vay, têkê ji van bikişîne. Berê pirsa me gotinên pêşiya ye. Gotinên pêşiya te pê bîsî ye. Ê pêşiya? Gotinên pêşiya. Yanî şixalê bav û kala ê berê. Bav û kala ê berê e. Cumlayek cem heye ez ê şer bêjim tê bikemilîne. Dibêje em çûn mala Fatê. Tekmîlayê çi ye? Fatê çû civatê. Çû mala Fatê? Erê. Xwedê. Ve çû mala Fatê û Fatê çû civatê. Şarî ku hebû yanî a beriya zanî. Te vêya bîstî yanî. Em pê bîstiye. E ka vêya tê çi manê, tê çi watê yanî? Yani em çû mala Fatê, em çû mala wana û wana jî kê yanî wek bê ji mal derket yanî. Erê wala rast e her bijî ji te re. Ji xwe jî dibêje em çû mala Fatê, Fatê çû civatê. Erê wala. Sağ be. Her bijî ji te re. Bersiva te jî rast bû. Xelatek me re bihî. Kerem bike ev jî xelata te ye. Saeta we xweş. Te gotinê wilo te 20 bûne? Em 20 çawa ne 20. Ê gundan ye. Ê gundan şirê gundan ye. Ka wilo tişekî dizan tu ji me re bêje. Tu ji me re bêje. Xwedê sual bigirim karin cewabê bidin bi rastî. Gotinek pêşiya tu ji cem xwe tu ji me re bêje. Xwedê tişkî ro bêje nayê bîra min rastî erê wala. Berê saeta te xweş bika dawî tu çi dixwaz bêje. Xwedê saxiya we û saeta we xweş ser vê qenatê. Û saeta we xweş dîsa. Berê em keyfxweş bûn dîtina te saeta te xweş xatê te. Merheba ya bo çawa yî? Ser çava ehla û sehla hûn bi xêr hatin înşallah. Wê sax ya bo xêra Xwedê te bi. Ya bo tu li vir çi dikî me dît lo rûnişî bû me berê xwe da te. Bi Xwedê ez têm malê min ez mamosteyê medreseyê min û ez ev zêdî 40 salî ez mamoste min û li gelek dewleta jî min dayî û ana ez mamoste min û ez xwe derketim saetkê ji bo Riyada û ser xwe hermê ji bo. Bê Xwedê Teala sihetê te ya bo kam te nas bike navê te bi xêr? Navê min em ji wir dibêjin Ustaz Xêrdîn Mihemed Husên bavê Şehîd Enes im. Û ez însankî gelekî geriyam, li Mexreb li Erebî geriyam û li devera gelekî geriyam û ez mamo vir û wir mamoste bûm. Weko dibê bûyî teqaid, teqaida me yê em ji xwe re ehwil. Berê ser çava ya bo emrekî dirêj bi te me yên te qey çiqas e? Emrê me? Erê. Ez mewalîdê 57 me. Yanî heftê sal teqe. Heftê kêm salik di du hewlo. Berê emrekî dirêj bû te got ev 40 salî tu tu mamoste bû. Ji heştê tis'a û seb'în timanîn ji heftê û niha heştê elf tis'amiyê û heştê min cama xilas kirî. Ji cama Helebê riyadiyat fîzya kîmya min xilas kirî. Ha tu mamosteyê riyadiyat û fîzya û kîmya bû. Ê fîzya û kîmya hesren yanî. Berê ya bo te got tu gelek bajaran jî geriyayî. Ka dikare hekî ji me behsa jiyana xwe bike, ew gera te dikir yanî çawa bû, bi çawa derbas dibû. Yanî tu çû wan bajarê din, dewletê din te çi dikir? Carna jê wek mesela ilmê mirov fêdê li mirov dike yanî. Carna jê min bi erebî digot wextê min camia dixwend hîn hîn em zarok min camia te hîn ev di 77 de ewlo yanî. Carna min ji xwe re digot min ji xwe re digot min digot Ebûlxêr bixwî. Ji xwe re bixwî ev xwedina te ji te re hubet û sûm û fishen hubet û remedana yê û wilo derket. Yanî tiştên birê min digot wilo derket. Yanî ez bê xwedina xwe ez muezzez mukerrem eyîş. Min ne karê xelkê kir, min ne şixulê xelkê kir ê xwe û ê malê û tulabê xwe. Ana ez dikarim ji te re bê belkî zêdî ribik dê teqrîben ji tu ji Qamişlo muhendis û textorê Qamişlo tulabê min bûn yanî gelek ê Qamişlo. Heftê me got min ji te re got heftê û niha heştê di cama em xelas kir heta notî min ders da sanawiyatê Qamişloyê tulabê bekelorya wana. Dûr birakî min hebû nexweş bû. Me bi bir Şamê gola Lîbya got Muammer Qezafî mustaz te Lîbya bi hacetê muderisîn muderisînan e. Min li wê de şoleyî û çê kir û ez Lîbya derketim. Ez ji Şamê derketim Lîbya. Tu çû Şamê û Şamê tu derket Lîbya. Yani te çû wê de kê? Bû neqeba me di eleqatê Hafze Serûçaxî û Qezafî dost bûn gelekî. Bi hewiyê em çûn yani. Îca elmuhim xeyo ez çûm Lîbya, ez çûm ji wir dibê Wezaret Terbiyê, Wezaret Telîm el Alî, Wezaret Terbiyê ji war dibê Eman el Ame li Telîm. Ez çûm Eman el Ame li Telîm, Hacîbê ê Emînê Am yekî Misrî bû. Walla wilo ez pêş teqilîm got walla wa Emîn Am got teleba te cem wî nayê. Ez derbas bûm cem. Min got yaqî min got ez hatime ez Sûrî wilo hatim. Hema wilo hin got min dixwazim ji xwe re we bibînim, ji xwe re bajarkî bibînim yek. A di dua jî wextê ku karê min li cem we hebe, çikê min li cem we hebe, ez dixwazim bikim. Goma tu mamosteyê çi ye? Min got ê riyadiyat û fîzya û kîmya min got. Jixwe ev ji me re lazim in. Lijnak li wê dêla ba kir lijnê got ka werin vî stazê bibînin bi Xwedê hema wilo sidfê kêfa min jê re hatiye. Got wilo kêfa sidfê kêfa min jê re hatiye. Ev çiye sual ji min kirin. Suala ewil min cawiband a dua cawiband a sisiya min got min got suala we xelat e. Ha wan pirs çek kiribû te got a we xelat e. Sual danîbûn xelat danîbû. Wan wan xelat nivîsandibû. Xelat nivîsandibûn. Ê emînê am çavî fireh bû li jina wî na heme ê ê çîkin yanî. Min got yaqî min got ana got tu pirskê xelat ji min bike wê cewaba min çilo bê. Got cewaba te jî wê xelat bê. Îca min got yaqî em misalihîn walla li jina giyan hev û ketin hev di vegeriyan hatin gotin emîn am talîm got yaqî got xeber ez taze. Got madam pirsê mesalihînê. Got yaqî got em ê te bibin camia sebha camia biderisîne bi îtîbar xibra te wilo deh sal xibra me bûn. Berê ya bo ser çava ya bo em em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re hege te bersifayê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ehla û sehla, ehla. Ji xwe me me gelek pirs me kirin. Pirsa dawî mayê em ê pirsa dawî em ê ji te bikin. Ew xwe ew pirsê xwe dikişînin be ji ber pirsa dawî mayê ez ê ez ê ji te bêjim. Çarxereya Neîm li kijan bajarê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikeve? Dewara Neîm li kî dekê dikeve? Wallah ez nizanim ya xî, ez ran derewan kim. Te bi vî dewarî te nebîstiye? Te vî dewarî nebihîstiye? Ha ne ku min nebihîstiye bes tiştê wilo napirsim yanî tiştê wilo mawadê ilmî. Ê ka ez ê îhtîmalata bidim te. Ez ê Reqa dikeve? Ez ê Dema me sualek ilmî ji min bike, çi ji min bike, ma ez ku zanim ê Ê zanê me pirsî. Fîzya kîmya riyadiyatê tu çi tu tê suala coğrafî ji min dike ma ez ku zanim. Ê zanê me gelek pirs hazir kiribû lê ev pirsa dawî bû ev ev şensê te ev derketibû. Ya ma mişter go reqa li reqa dike. Ne ez îhtîmalata nedim te. Kêfa te yî yaxî ne ne lazim. Reqa ya. Ew pirsa te yî dawî. Gom gom go yanî te dî bi îtîbar navê wê erebî ye wilo te erebî gote min go îhtîmala yê reqa be yanî. Li Reqa dikeve. Bê tu dawî dî tu dibêjî Reqayê tu nema diguhere. Na na ez naguherim. Bi îtîbar nav bi erebî ye. Yanî dewarê me Qamişlo gelek hene nav bi kurdî ne lo. Ê te bi erebî got min got ya Reqa ya li Hesekê. Ya bila Reqa bê. Berê ya bo her bijî ji te. Tu jî ser ket xelatek me re bihî. Kerem bike ev jî xelata te ye. Berê ya bo te me pirsa xwe şekir ji xwe te bersifa rast jî da we tu jî xelat re bihî. Ka dawî di tu çi dixwazî bêje? Ez bi Gotina te nî dawî çi ye? Xuda Xwedê Yanî ji van xortan ji van ciwanan te çi dixwazî ji wan bêje? Ez dixwazim karê we û karê xwe miqate bin yek a diduwa niyeta min û dawaza min û dixwazim û bi ser kevin. Û tiştê we wek niha wilo waqiî bin çî bin yanî wilo ne ne xeyalî bin heqîqî bin waqiî bin yanî wilo dixwazim. Berê ya bom kêfxweş bûn dîtina te sal xwedê emê te dirêj bikim kêfxweş bûn dîtina te xatê te saet xweş ya bi kerem kim ya. Merheba ser çawa ye? Ser çavê min xêr hatin. Sav xêra. Walla sav xêra Xwedê te bitin vir çi dike? Walla em tên şixul dikin. Gund gelek qenc e. Şebabê wa gelek qenc in. Pîrekê wa gelek qenc in. Maşallah şixul vir heye. Muameleta wa gelek qenc e. Em tên şixul baş. Roja duşembayê tenê sûka me li vir. Berê ka em destpêkê te nas bikin? Navê te bi xêr? Navê Mihemed. Mihemed Silêman Ebû Silo. Berê ser çava Mihemed tu ne ji Girbawiyê ne? Ez ji Qamişlo im, ji xwe dûr bekim. Ser çava bes tu her roja çemê tê vê dekê tu xiradê xwe tînin tu vir difiroşî. Eywa temam. Ê ka karê te çawa derbas dibe? Denge. Karê te çawa derbas dibe? Karê min baş e elhemdulillah. Baş e gelek gelek. Yani em bêj bes her roja çemê tê vê yekê. Bes duşembê tenê em tên vir. Her rojek sûkek li cîkî. Mesela sûka sêşembê heye, sûka lehdê heye, her sûkek li mentîqak e. Erê û ca tu dire hemû sûka. Erê. Bes roja lehdê ez narim. Roja lehdê ez narim ew etleyî. Lehdê etla te yê wekî din tu dire. Înê sûka înê heye, sûka lehdê heye, sûka sebtê bes êm em lehda narin. Lehdê me kiriye etle ji xwe re. Ji bo no. Em bêj tu ji kengî di vî karî dike? Xwedê ev bû teqrîben 15 sal. 15 sala em tên van sûka. 15 sala tu van kara Ha vê karî. Vî karî hayê 15 sal tu vî karî dike. Belê quwet bi ji te re jî. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne û xelat me re ne. Heger te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Maliş temam. Ji xwe me pirsê xwe giş kirin û bersifa wan hat naskirin. Pirsek tenê maye bersifa wê nehatî naskirin. Em ê wê pirsê jî em ê ji te bikin. Kerem bik. Berê. Pirsa me dibêje bajarê herî mezin li Bakur û Rojhilatê Sûrî kîjan e? Kîjan bajar e? Yê Sûrî. Bajarê ê herî mezin li Bakur û Rojhilatê Sûrî kîjan e? Ê bi Xwedê. Ez îhtîmalat abdim te. Xiyarat abdim te. Hesekê, Qamişlo, Reqa, Dêrik. Reqa. Reqa ji Şam mestir e. Reqa. Tu dibêjî Reqayê. Reqayê. Reqa ji Şam mestir e. Reqa ji Hesekê mestir e. Ji Qamişlo mestir e, ji Dêrikê mestir e. Lenûs çûm Reqa. Ez çûm Dêrikê, ez çûm lenûs sûkek li Dêrikê heye. Sûka Dêrikê biçûçik e. Sûka Qamişlo biçûçik e. Sûka Hesekê biçûçik e. Sûka Reqa bi qasî yanî a Reqa bi qasî sê sûkê li vir e. Yanî ji ber karê xwe jî te nas kir kîjan bajar mezin e. Çivarî. Muhafeze ye, Reqa ji vir mestir e bi sê bi sê derba. Ji Hesekê û ji çîkê. Ji Qamişlo û ji Dêrikê. Ê berê bersiva te nî dawî çi ye? Reqa. Hewt nema digore. Na, Reqayê. Ê wallah her bijî ji te re. Tu jî ser ket. Bersiva te rast e. Ji xwe me ev pirs beyt anka jî me pirsî kes bersiva yê nizanîbû. Reqa meztir e. Reqa meztir e. Reqa ji va muhafeza gişî meztir e. Berê rast e. Ji xwe ew jî rast e. Kerem bik ev jî xelata te ye. Saet xweş. Ka tu dayî de çi dixwazî bêjî? Rehmet dê û bavê we û saeta we xweş. Çi dî bêjin? Saeta we xweş. Berê temaşevanên Rojava TV vî awayî em gihîştin daya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me bersiva xwe nî rast girt û him me xelatê xwe jî bela kirin û ji xwe wek hûn dibînin me sehbetê xwe jî li dar xist. Me re bin heta hefteyek din û bimînin bi xêr û xweşiyê de.